Bi xêr û xweşî bimênin, bi selametî bimênin. Xewa xweş, xewnê xweş, şevê xweş hemû êwe bin û ji we re bin. Guhdarên hêja şîrova çend heb xewn hene. Yek ji wa yek jî ev e. Însan di xew de bibînî gewa wî bedena wî na ji hev bela bûye. Destê wî, lingê wî jê bûye, bûye parça. Ew çi ya? Ev şîrova wê ev a, ew însan wê ji ahlê xwe, xwediyê xwe qut bî. Wê ji mala xwe û zarokê xwe qut bî. Ema ca însan bibînî ga ew melaîketê ser milê wî na wilo bûne parça. Ew çi ya? Ew jî şîrova wê ev a, wê kevî zehmetîke mezin, ema wê ji wê zehmetiyê derkevî. Kî însan di xew de wextê bibînî, gawa wî melaîketê ser milê wî na wilo ji hev parçe bûne, ji hev veqetihane. A wê çi bî? Şîrova vê xewnê çi ya? Wê bela kizinê serê wî ema wê jê xelas bî. Ew yek. Mijara me duemîn ya xewna însan di xewdê de wilo aşîtiyê bibînî. Aşîtî, sulhê, barişê çi ye? Yanî bibînî di xew de bi dijminê xwe re aşîtiyê dikî, ware li hev tê. Belê. Ya jî kê gazî însanekî dikî Dibêjî wera min û filan kes li hev bîne. Aşîtiyê navbeyna me de sulhê bikin. Şîrova vê xewnê çi ya? Şîrova wê ev e. Ew însan ku deynê wî hebin wê deynê xwe bidî. Ew însan wê werî ser riya rast jî, wê bê ser riya hîdayetê. Ew jî çû. Ma çi însan di xewnê de bibînî bi yekî re ya destê xwe bidî yekî merhebayê musafeha. Merheba. Musafehê bi yekî re bikî. Ka şîrova musafehê çi ye? Şîrova wê ewa wê fêdena mezin lê çêbin. Wê ew însan tişna firoşî û wê menfaeteke mezin lê çêbibî ji derekê ve. Ê ku bibînî di xew de gaweyî yek kete nav bexçê wî na, bistanê wî na. Bi sebeb munaqeşê, bi sebeb pevçûnê. Ew çi ya? Ew jî kê delîl e ku wê li ehlê mala xwe xwedî derkeve. Ê go bînî di xew de goyekî xerîb lê xwedî derkevî ew çi ya? Ew wê tiştik wê zererek lê bî. Ew jî çû. Ma çi însan di xew de bibînî gayî gazî dikî. Ew gazî dikî ya hinek gazî dikin. Ê go bibînî di xew de ga hinek gazî dikin. Deng lê dikin. Ew çiya wê ew însan bikevî kêmasîna. Wê bikevî kêmasîna. Kî ê go bînî ga wê hinek deng lê dikin bang dikinê. Belê. Ê ku bibînî di xew de gewa wî ji newaleke kûr hin dibakinê, ew çi ya? Dibê ew însan wê bî xwedî meqamekî mezin, belkî bî welîkî Xwedê jî. Ê ku bibînî di xew de ge hin ji deverke dûr deng lê dikin, bang dikin, wa filan keso. Ew çi ya? Ew însan di guneha de ye. Isyaniyê dikî. Berha ji xwe bîn. Ew jî çû. Ma çi însan di xew de renga bibînî, boyaxa, renga. Mada. Ew çiya dîtina mada di xewnê de kêmasiya di heqê însana de dikevî kêmasiya heq û hiqûqê însana binpê dikî bi sebebê wê yekê ew însan wê feqîr bibî. Belê. Însan di xew de bibînî gawî îşê însana li hev rast tênî. Ew çiya îşê însanekî li hev rast tênî. Ew jî şîrove ewa wê tiştine baş bikî. Ma çi hemû ma telet însan di xew de bibînî ga hinek wîna diawiqînin. Hinek wîna bi paş de dixin. Wî dixapênin. Dibê here filan tiştî bika. Yanî wî wî diawiqînin, wî muştexil dikin. Muştexil dikin, wî diawiqînin, wî dixapênin. Xewneke wilo bînî çiya? A Ew însan mana wê ev e nikarî heq û hiqûqê xwe û ê ma pêk bînî. Ya di dua ê gobînî gawa hinek însan wî diawiqênin, wî dixapênin, wî paş de dixin, bi gotina wî ew dikin. Delîlê wê jî kê ku ew însan Wê ji pîreka xwe jî kê weqetî yanî wê tişik kevî nabeyna ew pîreka wî jî. Ew jî çûma çi însan di xewdê de bibînî geîb serketiye di karekî serketî bibînî di xewnê de. Di xewnê de karekî serkeftinê bibînî. Mezenî mesela Karekî dikî û dû karî de bi ser dikevî. Mesela ereba tajoyî, tayara difirênî, gemiyê ji behrê ew dikî bê qeza û bê bela ya jî kê dimeyîzênî di xew de xanîkî çêdikî, dîwarkî çêdikî, sîwaxkê çêdikî û xelas dikî. Aha. Ew çiya? Dibê ew însan şîrewa vê xewnê ev e ku wê emelê ku Xwedê jê razî ye wê wî emelî bikî. Belê. Û delelê ser vê jî dikî ew însanê ku xwe dixew de serkeftî bibînî şîrova wê ev e jî kê ji alê Xwedê hez dikî û terka însanê nebaş dikî. Terka însanê nebaş dikî. Belê. Ma çi em ê yeke dî bêjin û em ê bes e. Muawedat însan di xew de bibînî tiştekî bi tiştekî didî û distênî, tiştekî bi tiştekî diguherênî, tişkî didî yekî tiştekî ji yekî distênî. Wilo tişna wilo diguherênî, li hev zîvirênî, didî distênî. Ew çi ya? Ew şîrovê ew a wê îşne wî werin. Û ew însan di dinyayê de wê îşê axretê baş bikî. Yanî hem karê dinyayê wê bikî hem ê axretê dikî. Belê. Ya jî kê ew însan wê di navbeyna di civaka de diçî û tê wa li hev tênî sulhê sulha navbeyna civaka de dikî. Belê. Hinek jî dibêna wela ê ku bînî gawê tişna bi tişna diguherênî hinek jî dibêjin dibê mana wê eva ecelê wî nîzêk bûya. Ew însan dibî tabê heqiyê û bî tabê heqiyê. Ew eger ew însan nexweş bû wê bimirî û ew însan alîkariya mezlûm re dikî. Ê ku bibînî di xew de gaway bûye qasid, qasidê tiştekî. Bûye qasid, bûye elçî. Yanî mezinekî pêwîrek dayê gotiye here vê wezîfê bike. Ew çi ye? Ew jî mana wê ev e, ew însan di nav civakê de wê qedrê wî na dereca wî bilind bî wê zêde bikî. Ê guhdarên hêja bernama me îro jî ya xewne heta vê derê bi xêr û xweşî bimêne. Xewnê xweş, xewê xweş hemû êwe bin û ji we re bin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we pêşerojê xwe jî êwe bin înşallah. Alo. Alo merhaba. Ahlen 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 Zekî serçava xwarzekê xweşik û delal. Çavê min ya bo te rebî tu jî baş î tu rehet î. Halê te, rewşa te, mala te, zarokê te. Ê Xwedê hê baştir bikî. Tu li ku ya? Tu li Stenbol? Rica dikim. Ya bo qurban ji Henefiya re wacib a. Û ji me re sunet e ne ferz e. Wacib çi ye xalo? Yanî hukmê wacibiyetê di binê ferzê re ye. Ama dîsa ne ferz e netîce de. Na ne ferz e. Belê. Nîzekî ferzê ye. Erê dibê yanî quwetlî sinnet anlamına gelir. A yanî di ser sinetê re ye. Ji sinetê hê meztir e. Erê wacib e. Yanî dibê qenc qenc e yanî. A û ji me re sunet e. Ji Şafiiya re sunet e. A. Tu li Midyadê tu li ku ya? Tu vegerayî. Ê ya bi xêr ji Xwedê. Ez li Midyadê ma. Çavê te maç dikim, wekalê silava ba, emanetê Xwedê bin. Haydê çavê te maç dikim.